Semîre Mihemed Elî, Rêveberiya Mala Jin ya Kantona Firatê. Ji bona derbarê pirsa ku hûn dikin û nîqaşê merî ku dixwaze bike ser tundî û tijê li hember cinê û gora vê kar û xebatê me bi çi rengê tê kirine. Ji bona ku merî tundî tujiyê nas bike gerek merî pînasa wê hinekê bike ez bêjim. Tundî tujiyê ku li ser jin tê kirin berî berî tundî tujî jin di jiyane de û vegerin ta tarîxê destpêkê de quweta herî esas, quweta herî ku edalet nava civakê de a ku dida meşandin bi xwe remzê edaletê bû. Hemû cîhatê de ê ku pêk danî jin bû, jin ji bona wê quwetekî herî esas bû. Hema di hatinê nizm lîdariyê de, nizm dewletiyê de zehmetê ku jinê tê de diyî ku îna quwet destê jinê ku derket jin hinekî bandora tundî tujî ser girantir bû. Ji bona wê Amerîkane bê tundî tujî li ser jinê gore nizm dewletiyê ê ku li ser jinê hatî pêkandin, alî îqtîsadî, alî civakî, alî seqafî de, alî heta tu bêjê lefzî de, alî sehî de li ser jinê gelekî bandorê xwe hate kirin û jinê di van mecalan de jî her tundî tujî dîtiye van mecalan tev de. Ji bo wê jin ji hemû karên jiyanê Bi gelek rêjen bilind ew hindik ew kêm pir hate îxzakirin. Jinê nikanbû rola xwe wek jineke ku berê remz li edelê bû, remza wekhevî û rişkandina tersîhê qewanînê zayînde ya tebîa ku jinê da pêkandin, ewa destê jinê bû çû jin li hîdo ji vê zêdetir Ser jinê tundî û tijî vi hemû mecalan de hatin pêkandin. Merûkane vê bêje, em pê şoreşa nozdehê tîrmehê de di Bakurê Rojhilatê Sûrê şerê ku heyî li kêlek şerê vî li kêlek vî şerî hereketên jinê ku xebat dikin gelekî em bêjin ji bona jinê xebat Him bi em bêjin bi qewanînê wê, him bi mefhûmê wê îdarê, him gore mefhûmê umê demokratiyê yê ku beşekî xwe herî esas ku jin e, lingê herî esas ê ku dêlê va mefhûma em bêjin di erdê de bibe hîmên esas bibe amûd feqerî ev mefhûma ye ji bona wê merî vî dibîne yanî ser Serkeftina û serxistina van mefhûma di hundirê mefhûm em ê demokratiyê jin esas tê girtê, jin û ciwan in. Ji bona wê di hundirê hereketa me de jî û bi şekil am him mefhûmê wê îdarî him bi rêxistinî karekî ji bona jinê gelekî ber fere hate kirin. Mumkin e berî nozdehê tîrmehê ew zagonên me ku me ser hereket bikira Hinekî zeyîf bû me bi rêxistinî kar dikir ema em niha wek zagon îhtîmadan ser zagon ku hatî dirustkirin di Bakurê Rojhilatê Sûriyê de em îhtîmada ser wê dikin û wek hereketa jin ye ku va zagona derxistin û hatî tesdîqkirin em gore wî diherikin. Zanî ez dixwazim vê bêjim çendake merî vî difikire hereketa jin û saziyên ku hatî dirust kirin wek ew ê nehel yanî xebatekî ku dikin rastî jî em mesela ez mîsal ser Kontona Furat merî kone bide ev ya Furat e konton girêdayî wê em bêjin belda hene newahî hene Di va xetan de jinê ku xebat dikin gelekî pir e. Dixebite. Qedayê civakî ji alî em bêjin teadû zewcat gelekî bandora xwe dike. Meselê nefeqe, meselê hedanê, meselê xiyanê zewcî ye, mesele hinek hîn meselê din Hene belkî merê naxwaze zêde têkeve nîqaş bike lê ev jinê me ku di vê derbarî de xebat dikin gelekî wek wek çawa pêtagê. Em bêjin nehel xwe dide hevde û quwetekê çêdike, ew ne jî eynî bî. Û heta bi destek bi merê ku ew ê xwe ji hevde qut neke, lîcanên me hane ku di nava civakê de kar dikin, lîcanê silah jin jî tê de hene. Derbarê qedayê civakî de ê edala îctîmaî de jinan jî gelekî xebat dikin bi alîkariya xetên Jin, mala jin ê ku dixebite vana gelekî hevra wek zincîrekê dixebitine. Niha em aniha halê hazir merhela ku em tê de ne em îstînana ser van zagonan hereket dikin. Nefeqa meselen karê xwe çi ye, qanûnê wê çi ne, bi çi rengî tê dayîn, rastî mala jin jî di wê ewê de di wê çarçeveyê de hereket dike. Hedanê. Çi ye? Ji kê re dikeve? Heta kî ca emrê em bêjin darê. Pê wê re çi tê kirin? Îstîna ser va qanûna mala jin him nîqaş dike him jî bi teamul em bêjin bi edelê îctîmaîyê re dikeve têkîlî û xebatê xwe dike û bi vî derbarî de ser dikeve. Yanî heta ku tê xwestin bi rengê civakî em dikin, lijnê me sileh jî dikevine kî ku vayek îna hakimiyetê me ku derbas dike em rê qanûn re rê edala îctîmaî re em vayê em serî lê didin û em hel dikin. Meselen teadû zewcat ew jî bi vî rengî. Teadû zewcat belkî bandorê xwe herî ne baş ser civaka me dike. Civaka me ji bin wê ew ê derneketê, ji bin wê em bêjin giraniyê derneketê ew selbiyê xwe yanî tiştekî ne nehenî ye ên ser xelkê me dike. Eva em hinekî di vî warî de em zehmetê dikişînin. Eceb hinek caran belkî em bêjin wek civak, wek jin qanûna jin nas nekiriye. Qanûna em dibêjin usra. Yanî ev ya niha tê naskirine, çiqasa tê de kûrbûna vê heye, çiqasa kîjan qapî kane lêxîne em bêjin ew jina çi rengî kane xwedanlixê li xwe bike, li mala xwe bike û we aîla pîroz çi rengî kane biparêze. Teban ew ê jî şerake ye yanî navberê her du Cinsan de ew de şerekê û ew şereka jî ser nizmê xwe yê ew hene, nizmê xwe yê civakî û aîlî ev ê hene. Her du kes gerek dike wê biparêzin. Lê gelê me hinekî caran hinek wetişan tecawuz dike. Mana xwe hinekî vedigire zihniyeta şerq û zihniyetê şerqê de zilamê me çi rengî hereket dikin, çi rengî em bêjin nêzik dibin hember vê Jin red fi'lê xwe çi ye? Yan ew tesîrê xwe ne baş ser wê aîleyê dike, li kêlek vê zarê çiqas dibine qurbanê van tenequdatê wan a, ev bi xwe re tiştekî ne ew tîne tê, ne rêk û pêk derdixîne. Tiştekî xweşik dernaxîne, ne xweş e. Ew zarê dibin qurban, navberî wan her du cinsan de Em bêjin xerabî tê çêkirin, ev jî tesîrekî xerab xwe re tîne tê. Ji bo navê mala jin hem em bêjin karê xwe civakî jî dike, hem dare nîqaş dike, hem jî bi bi rê edala îctîmaî re ji bo ku van meselan dawî lê bîne dikeve hereketê û nîqaşê vê dike ji bo ku dawî li vê meselê were. Erê kem bêye lê hemanê hîn jî heye. Hîn jî heye. Ev ya bi xwe re nê zehmetê ne xweşik tîne tê. Teadû zewca şe curm ev ê curm ev ya heye em pir rastî vê tên. Ev demê dawî de ez dikarim vayê girêdayê herb xasa jî bikim xiyanê zewcî ye. Xiyanê zewcî ne naskirinê ji mefhûmên azadiyê ters. Bi giraniya wê, bi kûrbûna wê, nenaskirina wê ev ya delê vekir hinekî kemayan. Gav dinê min got ew zihniyeta şerq, ew zihniyeta hinekî tev li hevê derdixîne, dogmatîk xwe re ava dike, dibe demagog, mêjiyê wê jinê de ew wî peyê de debabiyetê xuluq dike. Ew debabiyeta Delê ew însanê me her hinek şaşiyan bikin. Ji bona vê. Keno azadî azadî pîvanê xwe hene. Pîvanên azadî hene. Pîvanê exlaqên azadî ew ya heye ku kanibe va melefê bi ser keve bêjin va va melefê me civakî va em kam tê de nê kûrbûnekê çêbike. Em hinek bi de dişin. Di vê mehê de em gel rastî gelekî qedayan hatin alî tenîfê de. Enfekî him exlaqî hem lefzî ev ye jî em rastî hatin û me tê de gelekî waya nîqaş kiriye. Em tenê yekser em bêjin hemanê em wêjinê tenê gudarî dikin bê terefê dîn mesele hel nabe. Em wajin însanan re nîqaş dikin, em darin terefê dîn re jî nîqaş dikin, em celsak em çê dikin mesela navberî herduyan de em pênasaya jiyanê û qanûna we malê em didin bêlêkirin bi xweşik yanî belkî celsê me caran du saet, sê saet, çar saet û celsê me caran bi he em teqleyê rojane jî em dikin heta em digine wekî heta em digin rastiyê helê. Ev ya cem me de hatiye çêkirine ku nehatê cem me jî ew nabe helkirina xwe ne çêkirin. Mesela em lîcanê xwe silh jî em dikinekê. Heta lîcana ser dewrê xwe rola xwe gelekî wate heye. Em bêjin rûspiyên civakê van meselan de kanin bi bandor bin. Yanî tesîra xwe heye. Em vay jî bi xwe re dikine wê, dikin mesele. Heta rojê niha çiqas mesaîlêk hatî ber destê me, me nîqaşê wê tê de kiriye û giştine em helane jî. Hem di rê mala jin re hem jî di rê lîcanê me seleh re me kiriye.